Berî bicîhiştina Koşka Spî ji bo bêhnvedaneka kar, Serok Donald Trump pesna hin nûçeyên aborî dan. In May, the unemployment. Bêkarî gihiştiye asta herî lawaz di 16 salan de û sê mehên borî geşbûna dahata nîştimanî ya giştî bi 2.6 ji sedî bilind bûye. Geşbûn vedigere qeraxên me ji ber ku em karker û malbatên Amerîkî didin pêş. Lê vekolînên Rûsî dimînin cihê nerihetiyê li nik serok ku bi berdewamî dibêje mebestên din di pişt wan de hene. Ji xwe Trump rêveberê berê yê FBI James Comey ji kar dûr xist li dor çavdêriya wî ya vekolînên Wezareta Dadmendiyê di destêwerdana Rûsya di nav hilbijartinên Amerîka de. The FBI will be. FBI bê min jî dibe. Erka FBI wê bê rawestan were şopandin. Gelo ew ê rawêjkarê taybet Robert Mueller ji kar bi dûr xe? Koşka Spî îhtîmala vê bijarê kêm dike lê wê bi dûr naxe. Serok ev yek gotûbêj jî nekiriye. Ew dûrxistina Bob Mueller gotûbêj nake. Yasa hatiye pêşniyarkirin ku dûrxistina Mueller an her vekolînerekî serbixwe di pêşerojê de zor be, bi riya pêwistiya pêdaçûnên dadwerî berî dûrxistinê. Ew derfetekê ji bo serok dabîn dike ku rawêjkariyê li gel Wezareta Dadmendiyê û Dadwerê giştî bike ji bo dûrxistina kesekî wiha, lê girêdana wê bi pêdaçûneke dadwerî pişt rast dike ku biryar ji bo mebesteke baş e. Serok bi berdewamî rexne li vekolînên Rûsî kirin, lê Mueller bi bawerî nav û dengekî ji xwe re li Kongresê çêdike. Bob Mueller yek ji berpirsên here rêzdarên cêbecêkirinên yasayê ne di dîroka nû ya Amerîka de. Ez bi bîra we bînim ku ew komariye û komariyan ew destnîşan kiriye û di berjewendiya Trump de ye, di berjewendiya parastina desthilata yasayê de ye ku rê dide dan Mueller van vekolîna heta dawiyê bike. Di heman demê de hevalbendên serok dibêjin vekolîn li dirêjiya mehan negihîştin çi encaman. Me soza belgeyên rasterastên destêwerdanê û guhertina encamên dengdanê wergirtibû. Tiştekî wiha nîne. Hefteya borî Mueller ferman da desteyeke sondxwaran ji bo taqîkirina hin belge û gewahîdanên hatî komkirin li dor vekolînan ku reng e di encamê de tawanbarî bêne tomarkirin.